Silav bînerê Zarê Kirmancî. Wekû dizanin ku evro prosa giştiye li Herêma Kurdistanê ya birêve çê dûn gel sinûrê qeza Mêrgesorê ku em tazê li binkê Mêwkê ku lêre jî hezar mafê dengdanê heye ku li demjimêr heftê spêdê heta taze binkê dengdanê rûyê hawlatiyayê hatiye vekirin ku hawlatiya bê kêşe li vi binkey denga xwe daye heta taze zîyatir li 250 kesa dengê xwe lê daye ku vi binkey 1015 kesa mafê dengdanê heye. Eger bi şêweyê giştî basî sinûrê qeza Mêrgesorê bikin ku 32545 kesa mafê dengdanê heye li sinûrê vê qezayê ku rêka 24 binka her wiha 80 wêzga dêşên denga xwe dan. Eger kamîrewanê min hawkar bû ku ev qelebalixeka diyar e li ber dergeha binkê Mêwkê ku li bêjin afret, piya û genc bêjin heme ew dengdanê heye lêre yê hewl den biçine jor û her ew wan fêtin denga xwe bidenê. Dê hewl den hindek kesa wan kesa wergîn ku ew ê ku şayî evro denga xwe biden da xwe bi çi şêwekî denga xwe yan da. Xal eger tu me baş bikê da xwe evro ku spêdê hatiye êre da ta da ku te denga xwe da hiç kêşek hebû bidey. Pêşekî saet hefta çûmişkê û dawe sê himiş lêre ku pê ew çünkü zor bin ki me yekê Eyvana zor çi diye ku pêşmerge lûlûn te çi kariyek hewlatiye ku bên bû Allah xelî bo ser Başa zor spas. Belê bîne zarî kurmancî wek wa diyar e ku bira zarî kurmancî diyar e ku denga xwe bidetin ku ev me kima amaje pê zar û mafê dengdanê hey ku heta taze zîyatir 200 kesa denga xwe da ku heta bijîn ev prose li her demjimêr heftê spêdê heta şeşê êvarê dê ya berdewam bîtin binkê dengdanê proyê halatiya de dêhne vekirin bo ew ê bişîn her yeke bi şêwekê azade ne ew hîzb yan bêjin ew lîsta wan divêtin û her kandîdekê wan divêtin denga xwe bidenê. Belê bînerê zarê kirmancî wek ma amaje pê da ku ev e binkê mêwke ku li binkey 1015 kesa mafê dengdanê hey ku li demjimêr heftê demjimêr heftê spêdê ku binkê dengdanê hatiye vek jî bêj eger tu me baz bike dexul van du demjimêrê ku Dengdanê dest pê kir û daxwe prose bi şêwekî bi rê ve çîtin. Xoşbextane prosê êre pêk dêtin li sê binka ke sê wêzgal xwe yek binke sê wêzgal xwe digirîtin 115 deng 1015 dengder dibiya beşdar bin li vê wêzgey bi rastî xoşbextane xelkekî zor. Çend kesa denga xwe de? Nêzîkî 300 neferi denga xwe adayê xoşbextane. Proseke zor rêk û pêkit rêve tîp şahida te lanê siyasî ke lêre beşdarin ewa dîkeş me kêşek kêşa pencemor ya heye rastî li bêrê birek taxîr bîtin ew dawayê li Komîsyona Iraqê û hikûmeta herêmê kim ke çareseriyek bo vê kêşê bête dozî nevê. Ewa dîkeş ev prose proseyekî azad e û xoşbextane ke çavê xwe dibînin bi keş û hewayekî zorî aram û Demokratiyane trêve çi dest Baş zor spas. Belê bînerî zarê kirmancî wek wa diyar e ku ve hemî navê wan kesan e ku ew ê lêre hebêjin ev hemî kesê dihate ku temaşa navê xwe bike. Xal te denga xwe de yan tu hêşta neçû denga xwe bide? Min aday bira. Te denga xwe de. Erê ola. Lêre ta çi te çi wekû pêşmergekê şoreşa Gulanê te çi dawakarî li xelkê heye xelkê Sinûrê Xwedê min dawa li xelkê pêwîst e ma wekî zû da bên denga xwe bidin. Dawa min li xelkê ew e ku her çî zûtir e bêne ser sindoqê dengdanê. Denga xwe biden. Heke çendî bê serûberî bî dê bi darbest dayînî nese sindoqê dengdan. Wala him ku ew kesê ku şên denga xwe bidin hemî hatine bo ew dengê bidin. Hemiyê tate denga xwe bidin. Denga xwe da bêjin hiç kêşek nebû Me hindek raday hindekî ji dên dêden yanî du wecbeyî yên. Cê me hemiyane bû di nav trombêlê de bes taze dihên ên dîke jî dihên hemi dihên. Belê belê baş e zor spas. Belê bînerî Zarê Kurmancî wekû me amaje pê day ku ev e binkê Mêwkê ye ku li vi binkey ku li binkekî sê wêzga pêk têtin ku li vi binkey 1015 kesa mafê dengdanê heta taze ziyatır sê ya day ku li sinûrê qeza Mêrgesorê eger bi şêweyê giştî 32545 kesa mafê dengdanê heye ku li rêka 24 binka li 80 wêzga dê şên denga xwe din. Ev demjimêr heftê spêdê heta şeş hêvarê de berdewam bîtin û hawlatî têde yan her kesî bêjin ew berpirsê binkê komîsyon wekî bo Kirmancî amaje pê da ku hîç kêşe û giriftek niye heta taze proseke bi şêwekê zorê azadane û bê girift û kêşe ya rêve çîtin.